Danya Mano ya cilfiroş yek ji yekemîn jinên ku dukaneke taybet bi firotina cil û bergan li bajarê Qamişlo vekir û bi rêveberiya karê xwe kir. Danya dibêje jin û mêr wekî hev in, lê tirsa jinê ji helwestên civakê nehişt ku jin derbasî karê taybet bibe. Niha rêjeyeke mezin ji karmendên fermî jin in, lê ji bo karekî taybet bi jinê hîn jî tirs heye. الرجل والمرأة واحد ما في أي قيود. Mêr û jin wek hev in, çi astengî tune ne. Em wek civakekî rojhilatî her dem li ser jinê di karker nîşan didin. Min jî ji sifirê dest pê kir. Beriya krîza Sûriyê dîtina jinan di karekî taybet de pir kêm bû. Lê ji heyama 10 salan û vir de rê li ber jinê hate vekirin ku karên taybet bike. Hêzil yek ji wan nûmuneyan bû ku ji ber şerê navxweyî nikarîbû xwendina xwe li zanîngehê berdewam bike, berê xwe da karê taybet û dikaneke firotina gulan vekir. Beriya 5 sala min kabel şî kar kir, çekî sohbet hebû. Yani piçekî alem ma nacê me, yani wilo gotin got no çilo no keçik no mehelê wê nakê heye û çilo vekir wilo. Rastî mer kariya xwe kir no ez gihama heta gihama vê mistewayê. û طبعا yani sohbet hebû no çilo wê keçik mehelekî vekê û wê kevê tê de û wê kar kê û Ev du nûmuneyên karên ku jin bi xwe karê xwe birêve dibin. Lê di heman bajarî de jina karker di rewşeke cuda de heye. Ev hejmareke ji jinên karker ku heya derengî şevê barê giran hildigirin. Çalakvanên jin dibêjin ku azadiya jinê di kar de ew e ku bi rûmet karê xwe bike. Lê karên ku rûmet û karîna jinê nas nake ev tundî ne azadî ye. Rojnamevan Arya Hacî dibêje ku sedemên vê cudahiyê girêdayî gelek sedeman ya herî giring ev e ku jin dûrî xwendinê ye. Derfeta xwendinê bi dest gelek jinan nakeve li civaka me. Hîna ew têgihiştin li cem xelkê nîne ku pêwîst e jin bixwîne. Ji mafê jinê yê rewa ye ku xwendina xwe bike. Ew keça ku digihêje asta xwendinê, hîna ew têgihiştin belkî li cem gelek malbatan nîne. Ya duyem ew rewşa aborî ya xirab li deverê. Ew bandora xwe ne hew li jinê kiriye, li jinê kiriye, li mêran kiriye, li zarokan kiriye. Li tevaya yanî kesên di vê civakê de kiriye, hiştiye ku gelek berê xwe bidin karên ku ne li gor karîna wa ye. Jin di bazarê de tê dîtin û rêjeya jinan di nava karê saziyên fermî de digihêje 53%. Lê di heman bajar û civakê de jî jinek heye ku mûçeya şer û xêzaniyê jî datîne. Ku mînaka herî diyar ya cudabûna rewşa parastina mafê jinê ye. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.